Ti na hadre kena. De dek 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 vejî bê. Bê sağ Bê to ra. De miçik, rayna miçik. Lawikê min 12 salî bû. Lawikê min pê de me'ûnê erebê bû. Dihat vê xeraja eskê xerajê. Carê jê re me'wîn bû got yek porê wî li par stu diket. Got carê ku ez dikim vê qasak firingiya têxe erebê, lawikê min pi'în lê xistibû, mêze kir û nav tije bin bayî. Lawikê min pir dîqetlî bû û bira jê hez dikir digot bira me re bê bajêr kane te dî mehfiziya me bik. Û lawikê min pir ji riya Xwedê hez dikir. Pir riya Xwedê navê xwe li her derê yaz kiribû Mûrad Şehîd. Lê eyan bûbû wê şehîd bi. Û serê sibê rawuxa tij min xwest û got anê ez dike her. Û çû êvarkî otoboz hat lawik nehat. Û miletê got nehatî min got wê çer bi bi qey wê bê. Got na got zeman xerab bûyî ma min got zeman ji wî re xerab bûyî. Û tê serê Tilwerê û kafir tên pêşiyê û otobozê dişewitîne û taramîş dike û lawikê min zî nav de hat kuştin. Eyn ew zî nav de ber re a vira da û paşguhê rast re avêtibû. Û êvarkî xeber ji me re hat û em çû qubikê me cenazeyê wê anî, me anî Girê Reza û me şişt. Wê çaxê rehma Xwedê lê apê me hejî bû, mele bû û me anî şişt û me kir Girê Reza. Tirba wî ne rind e, bi kevira çêkirî. Min giş gula gedê min giş boy vê riya xwe dikujin. Divê birê me şehîd ketî, tedî ji vê riyê hez dikin û çi dest ve tê dikin û a ewel. Însanê mezin nimiya xwe dikir, dixwend, pir qafalî bû, pir hişê wî hebû, bîliya wî hebû û pir ji vê riyê hez dikir. Pir, pir, pir ji vê riyê hez dikir. Kêrek vê re bû, digot ez ê herê çolê wer pêşiya min, digot ez ê vê kêrê zikê wan re kim. Lê eyan bûbû ha, lê eyan bûbû wê destê wan her. Erê pir ji vê riyê hez dikir, temîz bû, pir baş bû, gede bû, cahil bû, pir exlaqê wî, aqilê wî tişt digirt. Tedî pir rind bû ha. Lawik diçû oqilê, lawik dixwend. Û lawik eyn navê xwe li va nivîn nivîn cil milê hundir malê de giş lê yaz kiribû digot Mûra şehîd. Lê eyan bûbû wê şehîd be ha. Benikek destê xwe de girê dabû digot were ez ê destê xwe rê bi digot ez ê bi destê din kêrê zikê wan re kir. Erê. Û lawik Mahmûd birê wî vê re bû û dibê law vanayê çolê ne dibê bajo şifêr re. Şifêr dibê na law dibê esker e. Û lawik dibê law wele ê çolê ne ez zanê çolê ne û dibê na. Û şifêr tê ser kopiriyê disekine kafirê mezin bi ji kopiriyê derdikeve. Û yek hevalê wan e dibê law dibê qaşî otobozê mişteriyan nebe dibê hema dibê tu çer dike şexsê min bik. Û viya dibê goxayîkî û dibê hema va mileta gişî qefle dike, pîreka ayrî dike, peya ayrî dike, dike qefle qefle. Û yek ji tevî ji hêla mişteriya dibê la hûn karin ji xwe re xwe bavê çem dibê wele va kafiran ayrî we gişa tara mîşk. Û vana gişa tara mîşk dikin û erebê tev 14 peza dişewitîn, zexîre û xwarin û rûn û arvan û erebê gişî dişewitîn. Tine kuştin û serê sibê esker navê wan xwend. Esker navê wan xwend wê çaxê telefon tune û têlsiz bû. Got bira kes tev never. Got wele Mûrad şehîd ketî got Mahmûd birê wî yî got vay heyî got me anî qereqolê. Û wê şevê me te xwe tev neda. Eskera got xwe tev nedin. Got kes nên got rû talûke ne. Û serê sibê em rabû milet giş em ketin otobozê em çûme cenazê wî qubikê me anî. Got bira qubikê hilînî min got wele daymîş nabe min got ez nikan her qubikê wer ser mezelê wî min got ez ê bibin nêzîkî xwe. Min û bavê tev de. Û me anî kir. Ewra jî ne ji me nêzîk bû, di erebe hebû em pê dihatin ser. We niha poşman bû ez dibê çima me jê qubikê qetand bira xwe zêw zî hinda qubikê ba bira nav şehîda ba. Wek îro şehîd bikeve serê sibê me çûanî cenazê wî şişt. Me le serê wî vekir va xwîdana sipî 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 gewr û va xwîdana hema awa ji ter û çavê wî awa bûyî zîpik der. Ez heyret mam min got dike bikene. Min got Quran nemirî min got bi ruh e. Te dî wa eyn li wejê wî nerî wa dilê min dayax ket ha. Wa sebir ket hundirê min. Min got nemirî, min got kesin nemirî. Wer wejê wî xweş anha wer ber çavê min e, waya ji min re bû dayax. Pir wejê wî xweş bû. Û hema tew min nizanî qay ez bêhiş û min fehm nekir. Hema tiştê min dî ez kir erebê ez wa vegeriya ser pîreka min got ka Mûrad? Got Mûrad çûyî malê haydê. Ez hat malê xwe hiş hatin serê min qay vaciya serê min de hatî. Wî dî hîn ket qelpê min xwe gedê min e hik. Min min ji Xwedê re kir qurban. Bû qurban. Û anha gedê min zî şehîd bikeve îşela zîn û ewneta Xwedê ji boy xatirê Xwedê û boy xatirê vê riya heq û riya Xwedê. Îşela wê bi min ne zor be. Gedê min bû qurbana Xwedê ew çû. Ew çû bû hevalê şehîda. Îşela Xwedê me ji xêra wan mehrûm neke. Îşela wê dinyayê wê ji me re yardimçî bin. Lê kirin êk dijminê me ê qarşî me de tên wan kirin. Ê qarşî dîn de, qarşî riya îslamê de wan kir.